Şerê dirêj û dijwar yê li Sûriye û Iraqê bû sedema bi milyonan kesan dest cih û warê xwe berdin û koçber bibin. Piraniya va koçberan berê xwe dan dewletên derdora wan. Û her wiha Herêmê Kurdistana Iraqê jî yek ji van dere bû. Hat diyarkirin ku nêzî milyon û nîv penaber li wê derê jî cih bûne. Enstîtuya Aşitiyê ya Amerîka li ser pirsgirêkên li Sûriye û Iraqê diqewime konferansek amade kir. Nûnera Herêma Kurdistana Iraqê Bayan Samî Abdurehman jî di axaftina xwe de bal kêşand li ser pirsgirêkên penaberan. Xelkê herêmê gelek westiyane. Di sala 2014 de Herêma Kurdistanê rastî çendîn şoka hat. Ya yekê Serokwezîr Malikî budceya herêmê qut kir, pişt re DAIŞ hat û bihayek gelek mezin hate holê, hem aborî û hem jî canê mirovan. Ev e çar sal e xelkên herêmê rûberûyî pirsgirêkên aborî tên. Me hîn 1.5 milyon penaber hene, pirsgirêkên tenduristî û perwerdeyî jî hene. Piştî çar salan berhem gelek kêm bûne, ew yek jî bandorê li ser hemû kesê dike. Niha hêza DAIŞê hem li Iraq hem jî li Sûriyê têk ve çûye. Pirsa herê pêş dikeve ew e ku gelo piştî DAIŞê îhtîmalek heye rêxistinek wek wê li herêmê dîsa bê holê. Ji Enstîtuya Aşitiyê ya Amerîka Rêvebirê Beşa Rojhilata Navîn Serheng Hamaset di axaftina xwe de bal kêşand li ser îdeolojiya DAIŞê. Ew tirs heye ku ev îdeolojî cih bigire, gefa DAIŞê hîn 600 ji holê nehatiye rakirin û hîn berdewam e jî. Divê di navbera xelkê û desthilatdariyê de têkeliyek baş bihê ava kirin. Ev dê pirsgirêkan kêm bike. Ev têkelî gelek giring in, ji ber ku ev yek dikare tund û tîjiyê kêm bike. Her wiha Balyozê Iraqê yê Washingtonê Ferat Yasîn jî di axaftina xwe de behsa bingeha vê îdeolojiyê dike. Have always been marginal. Ev îdeolojî her dem kêm bû, cih nedigirt. Di salên notan de bi kempêna Sedam dest pê kir. Derî ji wan re vekir. Îdeolojiya Selefiyan bi hezaran terorîstên biyanî înan Iraqê. Ev îdeolojî niha li seranserê cîhanê pirsgirêk e. Di destpêka êrişên DAIŞê de heta niha demek dirêj derbas bû. Di vî demî de sivîlên bêguneh bihaya herî mezin dane. Bi hezaran ji wan hatin kuştin û bi milyonan jî dest cih warê xwe berdan û ji herêmê xwe derketin. Qasî ku hêza DAIŞê ber bi dawiyê ve diçe, lê pirsgirêkên sivîlan kêm nabe û krîza mirovatiyê jî hîn berdewam e.